بله اول نجان حالا هنمی پرستنامه دینم اول جمع گریله کیه جاستاری هیا اویجی تبلی گروبا گریله که چک دینن بوی و امی هستو رامان وی گداری بکن نوی گریله کل جمعه زمیانه هوا زمیان مرحبا شترم چند سالت گریله؟ 12 سالت گریله 12 سالت گریله تیتکی و نها سر بانگا ریبرا پو و تیجی تبلی و چالاکیه چکتانینی بوی دما کشتر او هات گوتن اف پیام هات شتر داین و اف بریر هات داین تا چه حس کر؟ yani serdat işte ku az bejim dama ku jimara hata gotin ku yani tevli ve pevojey bibi birastî min bawerî ku hêzekî ku me ji rêxistinê girtî zêdetir bû ji ber ku ev ji bo me di cihekî wisa da di pêvojiyekî wisa da cî girtin ji bo me cihê rûmetê ye ji bo me cihê serbilendî ye ji ber ku em bi dibêje bi vîna xwe bi hestê xwe azad bi fikra xwe azad em tevlî vê pêvojiyê bûne me bi serokatî soza xwe da û kesek me defî vê tiştê nekir û bi zorê nedame ku em tevlî vê şoreşê bibin me bi dibêje bi vîna xwe azad em tevlî vê şoreşê bûn û li ser fikrê rêbertî li ser pêvojiyê ku pêngava ku rêbertî jî daye pêşxistin em li ser wî esasî bi rastî jî heta dawî bi hêz û bawerê ku me ji rêbertî giriye û hêviya me bi rêbertiya me heye ji bo wî jî bi rastî hestekî pir cuda ye dibe ku hinek tişt meriv wisa bi yek pênaseyê ku meriv nikare bike lê tiştê ku me girt cihê rûmetê û serbilindiyekî ye meriv Te hiç tereddüt kir ku yani ez ji tevlî vê gruba dibim û çekdanîn te yani hinekî tê manîpüle kirin jî yani her wekî ku çek êdî tê dayîn tekoşî tê sekinandin aliyê dewletê aliyê dijmin wisa ew dikin manîpüle dikin te hiç kedî tereddütek wisa ku acaba ez jî di nav da bibim ne di nav da bibim? Na aslında me tu tereddüt yani bi tu dilî min jiyan nekir ji ber ku hêviya me mezin e hêviya me roja me rêbertî ye ji bo vê jî me ji yani em tevlî vê pêvojiyê bûn jî me tu dilî jiyan nekir ji ber rêbertî dibêje gereke di vê pêvojiyê de zelal di asta herî jor da be em jî wekî militanên rêbertî asta herî jor da em zelalin me rêbertiyê xwe xwendiye û em wisa tevlî bûne rastî jî û ji bo wî jî fikra rêbertî mezin e fikra rêbertî bi rastî jî gerdûn dor pêş kiriye ji bo wî jî li ser wê esasê bi rastî çi di dilî di nav yani di me da nîne ku em rasterast çi were pêşiya me çi astengî dibe bila bibe rêbertî çi erk û rol daya yani misyon daya pêşiya me û li gorî wî jî em amade ne bi her awayî piştevaniya bangawaziya rêbertî bikin û li gorî wî jî pêvojiyê birêve bibin. Wextê ku li vîdeoya peyama rêbera ku temaşa kir ew hîsekî çawa dwede atmosferekî çawa dwede çibû yani hem hîsê we û hem jî ciyê ku lêbûn yani atmosfera gerîla. Valla atmosfera gerîla dibêjin eğer rojekî ji me bipirsin ku kêlî kengî digihîjin lûtkeyê dibêjim ew kêlî bûn ji me re ji ber ku jî îdî yani hemû hes tevli hev dibin tu milekî de xemgîn dibî tu milekî de şad dibî tu milekî de coş dibî kelecan heye rastî jî yani dibêje ya caran hêsir ji çavê me tê ama hêsirên kêfxweşî ne hêsirên pîrozî ne bi rastî jî nizam wala hinek kêlî min got ya em nikarin pênaseyê bikin meriv tenê dikare jiyan bike em dibêje heta vê esas vê rojê me got em jiyan bikin em tekoşîn bikin ku em yani Kurt bejî dengê rêbertî vê çaxê dîmenê rêbertî vê çaxê em bibînin eğer rastî jî me karî heya vê çaxê jiyan bikin xwe jî biparêzin heya ji destê me tê em hevalê keleka xwe jî biparêzin ji bo vê rojê bû yani ew navenga ku em tê da bûn jî bi rastî jî hest li herî jor da bû lûtkeyê dî derbas kiribû hemû heval pir bi kêfxweş bûn meriv ronahiya çavê hevala da didît ku bi rastî jî îdî serkeftin mîsoger e îdî serkeftin bi her awayî di destê rêbertî de ye îdî rêbertî gav avîtiye yê yani pêşengtiya vê cîhanê dike yani ji bo wî jî bi rastî jî hizrê rêbertî bûye ronahiyekî û ev ronahî jî di çavê gerîla da diteyîsî meriv vê tiştê rasterast didît yani hestekî pir pîroz û pir mezin e. Hûn bendê bûn yani wek gerîlayekî ku rojekê werê û rêbera pûsa rast bi dengê xwe bi dîmenê xwe xîtabê gerîlayê bike. Erê hertim ev hêviya me hertim geş bû hertim bilind bû yani rêbertî dibêje hêvî ji serkeftinê bilindtir e yani ji zaferê yani eğer bi rastî jî hêviya me nebe em nikarin pêşa roja xwe dibêjin bi kêlî pê kêlî bihûnin
eğer em haya ve roji min hena ji got ez nihaj dubare dikim eğer me ve roji haya niha me gotiye em ê jiyan bikin tekoşînê berdewam bikim ji bo vê rojê bû me heta destê me dibe kurt û kêmasî her tim derdiketin jiyanê me de wekî ku tam pêkanîna rêbertî de me kêmasî jiyan kirin wekî qadiro lê ji bo vê jî bi rastî heya vê rojê em rêbertî bibînin dibêje wan kêliyana jiyan bikin her tim hêviya me geş bû hêviya me bilind bû ji ber em xwedê rêbertiyekî wîsanin ku her tim hêvî de afirîne di nav jiyanê de xwedê dibêje wateyekî ye her tiştî wate bar dike ev wate ji dêle hêvî ava bibin di nav jiyanê de ji bo vê her tim hêviya me bilind bû em van roja Baş el ser banga rêbera po na hûnê tevlî vê çalakiyê bivin vê daxuyaniyê bivin û demek ev vîdeoat weşandin ew çalakiye ew ji xwe pêk hatibe piştre wê were weşandin û hûnê li wê derçekê xwe bişewtînin yani hem naverokek siyasî heye bêguman ji xwe li wê derê hûnê daxuyaniyekê bidin gruba wê daxuyaniyek bide em hevra temaşa bikin armanca vê çalakî çi em ê li wir fêr bibin lê peyama çek şewitandinê çek şewitandin agir ev çitînê aqlê insana yani lazim çi bîne aqlê insana dema ku tiştekî wiha hat gotir ve çi hîs kir çima tiştekî wiha rêbazekî wiha yani agir di dîroka me bi xwe de yani wekî dîroka Kurda da pîroz e di kevneşopiyên berê da jî mesela nehîştine tûcarî di agir di malan da bitefê her tim agir geş bibe di malan da agir ronahî ye agir hêz e yani ji bo vê mesela agir ji nû da avakirina tiştekî ye agir nû da xweliqandin ji xweliyê wî tiştekî nû da afirandina tiştekî ye yani ji rastî jî wekî Kurd û Kurdistan eğer em mêze bikin bi rastî jî gelê Kurdistanê heyanê niha agir pîroz dîtiye gelek tişt mesela bi şewitandinê dîtine ku pîroziyek tê de heye yan jî di wê agir de riheke ku nû da avakirinekî çêdike ji bo vê di dîrokê ra girtina dest heya niha meriv eğer bike şîrove bike li gorî wî meriv dikare rastî herî şêwazê baştir herî şêwazê ku bihêle ku mirov riya xwe bibîne ji agir e yani şuna ku em radestî hinekî hêza bikin şuna ku dibêje ya bixin bin axekî da yan jî tiştê ku wekî cûr bi cûr şêwaza bikar bînin herî baş şewitandina vê tiştiyê ku em bawerin ew agir bi fikrê ramanê ku rêbertî niha pêşketiye ew agirê bibe yek û bi rastî jî hêzekî bigihîje rêbertî bi wê agirî û tiştekî zêdetir mesela hêz tevlê hêza rêbertî bibe û li gorî wî mesela xwelekandinekî çê bibe yani ronahiyekî çê bibe aslında ji bo vê jî baweriya me bi agir tê em Kurd bi heta dawî mesela gelek tişta me gotiye yê aslında tarîtî derxeronahiyê agir bû ji bo vê jî vê şêwazî hatine hilbijartin em zêdetir hem pîroz dibînin hem jî hêz dide me agir hêz e me bi vê çavê mêze kiriye yani em dikarin wisa bêjin bele baş herî dawî peyamek weş bû gel û hevalê wê gerî li hin yani her dawî tiştê ku ez bêjim ev e ez dibêjim başe ku ez Kurdim başe ku ez niha gerîlekî jin di nav têkoşîna tevgera azadî da cî xwe digirim li serê van çiyên azad dimeşim bi rastî jî ji bo min hêzeke pir bi wate ye rastî jî ez bibim militanekî rêbertî ez dibêjim yani çi dibe bila bibe gereke mirov her tim berê xwe bide ronahiyê û ronahî jî ji bo me rêbertî ye rêbertî çiyekî ku tu carî nayê xwarê meriv dikare bê minet bê dûdilî pişta xwe bide rêbertî heta dawî jiyanekî bi rastî jî li ser wî esasê ku hatiye afirandin jiyan bike yani ev rê ji bo me rêyekî pir pîroz e ku em niha têdanin yani şewitandina çekan yan jî bi dawî anîna şerê çekdarî ev nayê wê wateyê ku me têkoşîn da seknandin yan jî me êdî aniye cihekî sînor vê derê yani noqta dawî ev dere na ne wisa ye min got agir pîroziye ji nû da avakirin e rêbertî pêngavekî wisa vê tê ku bikare bi rastî jî êdî ew tune hesibandina Kurd hatiye dibêje hebûn êdî dihesibîne rêbertî jî wisa dinixe ji bo vê bi rastî jî êdî ev têkoşîn êdî gihîştê qonaqekî nû yê wisa berdewam bike yê hîn bêtir xurt bibe hîn bêtir rastî jî dijwartir bibe êdî dengî ku dide yani olana ku dide yê zêdetir berfireh bibe êdî bijin du desta cîhan dorpêş dikir ev têkoşîna ku heta niha dihate meşandin lê piştî vê jî êdî yê bi her çar desta rastî jî cîhanî bipêçe û li gorî wî jî dibêje ya bi rastî êdî jiyanekî cudatir çê bibe rêbertî jî hewldanê hetanî yani ji bo ku bikaribe
cihanekî wisa va bike ev têkoşîn wisa bû 26 sal e rêbertî bi hemû kêliyê xwe hemû deqiyên xwe dibêje ji razandina xwe bigire hemû jiyana xwe da ser vê rê û li ser vê bi rastî jî jiyanekî afirîne têkoşînekî bêhempa da rihekî bi rastî jî pir mezin da ava kirin çi dibe bila bibe gereke mirov berê me li qiblegeha me be berê me bi rêbertî be em bi rêbertî hene Kurd bi rêbertî çêbûn bi rêbertî hene û eyer hîna jî li ser axa xwe em hebin û hene me koqa xwe gihîştandiye axê li saya rêbertî da ye yani ez dikarim van bêjim bi rastî hestekî pir cuda ye ku hem di vê pêvojî de cî girtin hem jî bûyîna mîltanê rêbertî çi dibe bila bibe gereke mirov layıqê vê têkoşîn derbike ve rêbertî dibêje êdî ew demek ku êdî em barê dibêje barê vê şoreşê rakin kî dibe bila bibe ji welatparêzekî bigire ji karkerekî bigire yan jî ji gundiyekî bigire eğer gerîdanbûna me ya axê hebe gereke em destê xwe bixin bin vê barê da barê rêbertî sivik bikin êdî her tişt bi rêbertî ku em bêjin êdî bi rêbertî gereke çêbenna em jî albibin alîkar rêbertî ku bikarbin vê pêvojiyê bi rêve bibin yani her kes êdî dibe xwedê rolekî xwedê mîsyonekî ji bo vê jî êdî em dibin dibêje ya xwedê rolekî pir mezin dikeve ser milê me ji bo em heta dawî jî bikarbin têkoşîna xwe bidin meşandin em ê heta dawî bibin mîltanekî rêbertî Baş gelek spas serketin ji bo.